Navê Menîce ye, ez 44 salî me. Mesela ji gundê Mazaxa ji Kûrê me. Em hatine min derece mala bavê xwe hatin min ser reza. Zarokên min çar hev in. Serê sibê mesela em radibin em nivînê xwe radikin, em taşiya xwe hazir dikin. Em dixwin, em derin ba me esrê. Em alava xwe davîne erebê. Em ereba xwe sar dibin em tê min dera. Heta em tê min dera saet dora 9:30 wan em xwe digihînin ba rez. Em tên em tirî diçinin. Em dixin sepeta, em dawikê em vala dikin motorê. Heta piştî esir pê ve em motora xwe sar dibin, ê erebê sar dibin. Em derin meesirê, em tiriyê xwe vela dikin meesirê, em wî tiriya dieciqînin. Em dikin şîre, em berra sîtila didin. Em axê davînin nav, sora me agir didin binî, em wek kelam diqulipînin. Em dawikê vela dikin teşta, ê em dikin dims, em dikin dims. Ê em dikin bastêq, em serê sibê radibin ser xwe, em bastêqê çêdikin. Em dikin şîra xwe bera sîtila din. Em pelûla xwe çêdikin, em li çara dixin, em çarê xwe datînin erdê. Çar xwe digirin pê ve em çarê xwe radikin ji erd. Em davînin ser meesirê ya em davînin ser dîwara xwe za dibe pê ve. Em çarê xwe didin malê, em basteqa xwe radikin, em dikin destî, em we rê datînin. Sala ewilî em mesela zarok bûm, ez û bavê xwe çûn. Min zanî ne şîr çêkirina, min zanî ne nan lêxistana. Me çaxa me nan sê lê dixist. Ez çûm Manîsa îş. Ez û bavê xwe tenê bûn. Îca sal zîvirî lawê apê xwe jî ez bi wan re çûm îş. Eyn em car diçûn Manîsa, em çûn Nûriye, em çûn Pembo, em çûn Firingiya. Me karê werê me kir. Em man heyî payîzî va çaxana jî em nedihatin malê. Me zeytûn top dikirin. Me xebata xwe bi vî awî, jiyana xwe bi vî awî derbas dikir. Malbata me tedî pir ne aqosa çîk bû. Me alîkariya wan dikir me, em diçûn yanî xebatê. Wêla me kiriye. Dikin me ji bo xwarina xwe me ji xwe ji darên wan de ew dişandin. Hema pembo pir zor bû. Firingî bacan pir zor bû. Bacan ji pembo daha zortir bû. Çimkî pişta me heta verî xwarkirî bû. Me bacan top dikir. Pembo hinkî hevkî bi darî bilind e hinkî me destê xwe davîtê. Me torbê xwe datanî pêşiya xwe. Xwe dermê me pembo me top dikir top dikir me digot vir me davît torbê xwe me torbê xwe dermê dar wê dibir. Me bi vî hawî wele me me pembo diçinî me xwişkê nan nedixwe. Me digot bira kîlê me zêde bin bira em em pêşiya hevalê xwe de bin. Hey kem çawa me vî hawî tirî diçinin? Me vî hawî jikê pembo jî bi vî hawî diçin me fire. Bacanê xwe bi vî hawî çinin. Yên nenûkê me avê di goşa wan dihat van dema ava bacanan dikete agir bi destê me diket. Me vî hawî jikê me dikir. Şe didan me bi tona bûn. Hema pir çaxa nay bîra min zû de ye. Ka serê tonê çi didan me ez nizanim. 30 mîlyon bû tişkî bi vî hawî didan me yanî serê tonê bi tona me pembo diçinî. Ne me kîlê xwe de tonê me dixistin ser hev du. Mesela me çend ton biçîniyana ez û birê xwe bûn me her du tenê bûn. Me 80 kîlo top dikir, 85 kîlo top dikir. Yanî xwe digihan 90 kîlî min top dikir. Yanî mesela yaşê me ne pir mezin bû, em hexwisa ne yanî çi bû em zarok jî bûn. Yanî emir me 20 salî tune bû yanî me vê xebata dikir. Di 80 wan dora wa do texmana wan de pir zû de em çûn wê hêla em em kurmanc em giş me xwe dikir yek em na hev de bûn. Pir pir xwediyê erd tirk bû dihat cem me. Başka em na tirka em me xebata xwe nekir yanî. Em dera em diketin çadira em diketin xaniya bi vî hawî. Yanî qismê na tirka de me em neşixulîne. Mesela me îşçiyê xwe dibir postê me yek bû îşçiyê me giş yek bû em giş kurmanc bûn. Îsanên dihat cîranê me jika keleka me diçinî ew jî kurmanc bû. Rejikê mesele ê ortaxa yê me çêkirî mala bavê min em hatine alî wan. Îro tu vî reza tu bajo mesela ka şer be milyarek pere bajo ma ka milyarkê weqê desteka yî bide. He cotna ajotina wî tenê. Heta tu îro îşçiya bidê tu bê aşter mer bidû tu bê aşter bibirû tu bê aşter werê 3-4 milyarê mere dere ma ka 3-4 milyara dide. Ez ku têrê dike. Qey ya bide wan 500 milyon ya bide wan 600 milyon a vî awî. Wê çi dide wan? Ez mesela ez co dikim, ez mer didim, ez şivê wî dibirim, ez dipêçim, em şiva davînin, em hana tên diçinin. Ma îro kîla dimsê bêvê 17-18 milyon ma çima ez ji wî bêtir te'bê dibînim. Çima bira wî jikê bibe bira vê kîla dimsê bira 20 milyon, bira 25 milyon be. Çima yê xwe ba dike, çirê me erzan dike. Malê dixebitin. Mesela ma em şîvê çênekin bê şîv nabe. Em hevîr nekin bê hevîr nabe. Em hevîr nebin firnî kes tune bibe. Em viya jî dikin, em li wan dinerin, em nanê wan, em ötiya wan, em şîva wan, em taştiya wan, em bi wan re ne, em her tiştê wan re, em bi ötiyê wan re ne. Mesela vê xebatê giştî em zarokê xwe re jî, hevalê xwe jî re em dikin. Ya ser piyê me ye. Zî xebata min û yek be. Eva piyê min ne piyê wan e. Kanî ger xebata min û wan yek be, çima wan ê zêde be, min ê ne zêde be? Çawa heqaretî. Gerê me re wekhev be. Çi jin, çi mêr. Îro jina Kurd yanî yeka tu bêne jêhatî tune ye. Giş serê xwe radikin, xebata xwe dikin. Qasê ser milê me yî ne ser milê mêra ye. Em der dikin û dibin û tînin û maya dikin. Hema gerek yanî me re nebe jin nakin û keda jinê tune ye. Keda jinê jî heye. Çima jin ji kê wek wan e? Ê ji Kurdan nake. Çaxekî roj Kurdar bikirina Kurdê xwe xwe destekê bida hevdu ne çû î wî nedikire. Ne rêya ji me re çêdike, ne kaniya ji me re çêdike, ava va çolanê me giş bê av e. Me ka însan ka çol bê av dibe, çirê wî ava wî heye, fabrîqê wî hene, cadê wî hene, tiştê wî hene, çima xebatê ji xwe re dike, çima ji me re çênake. Bila divê Kurd em ji wan nakin. Mesela miletê me ji ke îro yekî zengîn bin, yekî hebûna wî hebe jî, nav ez ê ji miletê xwe re bikim, der ew ji ke der wekî div dike. Mesela derê Îstanbul dike, ê ji xwe li Amedê bike ew ê miletê wî ji pê bistire. Çima tu derê wê dera dikî, tu çima li cem xwe nakî? Îro çaxê li cem xwe bikirana ew ê jin jî biçûna, ê mesela însanêk bo betal bûna wê ji xwe re biçûna wê nanê zarokê xwe bianiyana malê, ê li cem me nakin. Çaxê îro li cem xwe bike, miletê me nare Stenbul. Çima mere Stenbul, mesela axa ava xwe Stenbul bikin. Va çolanê me çima bê av e? Ê vêrîmiya wê heye, ê ava wê heye, çitî wê heye. Çima em erdê me bê sontaş in, bê av in, bê tişt in. Çima ji xwe re dike ji me re nake? Dê bila Kurd in diye ji me re nake. Wê wî miletê wî ye, ê me em ne miletê wî ne. Çaxê em ji miletê wî nayê dilê serê me biêşana. Hema dilê wî naêşe. Dilê wî çaxê biêşana va miletanê me, va xort û gêncanê me we rê nedikirin. Destê wan canî canî nedişkenandin. Wan neşewitandin. Wan nedavîtin bê ereba. Kayê wî çima yê xwe wernake çirê me wer dike. Çirkem doza axa xwe dikin, çirkem doza zimanê xwe dikin. Demekî ew ji vê çîka mer dike. Çima tu zimanê xwe dipeyivî? Çira em ê nepeyivin? Ez Tirkî nizanim, îro derim doktor Tirkî nizanim. Mecbûr ez derdê xwe kurmancî bibêjim. Çima nare bi zimanê xwe xeber bide? Yanî bindestî zor e yanî mesela ez nexwazim yanî zarokên bindest bin ez ê ji xwe bixwînin waya bikin ka îcar bira ji xwe ew jî bixwînin bira ne wek me bindest bin bira ne wek me ew bin kole bin bira vî tiştan ne werê be. Em dixwazin serbest bin destê wan bîrîka wan de be bira ji wan xebatê nekin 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 xebatê bira ji xwe re bikin.